Birêz Hisên Çûlê ew jî şirovekarê siyasî ye. Birêz Hisên hevdema te baş be. Eger em behsa beşdarbûna Kurdan di hilbijartinên Elmanî de bike. Beşdarbûna Kurdan di van hilbijartinan de çi sûdê digihîne Kurdan bi giştî? Revenda Kurdî. Belê spas ji we re û ji RTV re û silav ji bo hemû bîneran. Bi rastî ev hilbijartinê ê întegrasyonê ê pêkvejiyanê derfeteke girîng e bo revenda me nî Kurdî û Kurdistanî li Elmanya karibin bikevin nav civaka Elmanî û bikevin nav siyaseta Elmanya. Ji ber ku ev gava pêşiye ku yek gavê bavêjê û bikeve nav xebata wek gotî ya civakî û şaredariyê di hundirê Elmanya de ciyê xwe karibê xizmetkê ji bo revenda xwe bike Di hundir wê vê vê encumana entegrasyonê de. Bigure deng deng gelkî li me vedigerê nizanim çawa ye. Dengê te zelal birêz kerem bik. Dengê te bi zelalî dikê. Û belê û di hundir wê vê encumanê de karin karin xizmetguzariyê gelekî bikin ji bo revenda kurdî çi di warê civakî de bê di warê Kulturî de bê heta di warê kar de wek berê ku min got ji ber di vir de karin alîkar bin bi hev re û ji bo xatirê ku kara ji ê bêkara re bibînin. Bi rastî dîtina kar li vê derê gelkî zor bûya ji bo kesê penaber. Ji bo vê yekê ez bi hêvîdar im ku karibin Revenda ma piştgiriya van berbijêrê me bike ji bo karibin ku xizmetkê ji revenda xwe re bikin. Baş e birêz Hisên, pirsek din helwêsta Elmanan çi ye li hember beşdarbûna Kurdan di van hilbijartinan de? Ew çawa li beşdarbûna Kurdan dinarin? Bi rastî ji xwe yanî Elman ev derfet da da hemî revenda çi ya Kurdî bê û çi ya Tirkî bê û çi ya Elmanî bê û hemî miletê ku di Elmanya de. Yanî ev wek wek qanûn hat cih anîn di Elmanya de ji bo xatirê ku derfetê bidin van revendê ê biyanî ku karibin di hundir bikevin nav hundir wê civaka Elman de û bikevin wek gotî kar û barê civakî û rewşenbîrî û û ê kulturî û heme heme kara karibin ku xwe bi xwe bi xwe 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 hino hino bikin nav civaka Elman û kar bikin. Belê gelek spas ji bo her du mêvanê me birêz Hacî Hemze berbijêrê Kurd ji Dortmund li gel me bû her wiha şirovekarê siyasî Hisên Çûlê ew jî ji Almanya li gel me bû gelek spas li ser beşdarbûna we.